Guhdarên ezîz ma çend saet û sersala 2018 wê dergê me hemiya veke. Çend saetan şûnda dîroka mirovayê pêl sala nû dike. Di piraniya welatên cîhanê bi germî ve pêşwaziya sala nû ya zayînê dikin. Gelek xelkên dewletên cîhanê, xelkên peykarê ayîna cuda jî bi xrîstiyanan re wê ceşnê pîroz dikin. Sala 2017 jî bû rûpêleke dîrokê. Her car dema sal serhev de tê em dibêjin oxir beşdara sala kem. Niha jî em oxira xêrê sala çûyî re gel hemû xweşî û nexweşiyên xwe ve dixwazin û bi hêvî û bi guman sala 2018 dinihîrin. Em çi dikarin bêjin dereqa sala 2017 de? Ev berî her tiştî saleke pir dijwar bû. Bûyerên wê salê bandora gelek mezin da ser me hemiya. Sala 2017 ji bo me Kurdan saleke tijî alozî û êş. Saleke ku bi me bi sedan şehîd birîndar dayî, derbderî, mal û bajarên wêrankirî lê di hemen demê de jî tijî serkeftiyên mezin bû. Bêguman gudarên ezîz, sala 2017 dîroka gelê Kurd de xwedî rûpêleke gelek girîng e. Referenduma Başûrê Kurdistanê mezintirîn destkeftiya dîroka Kurdan e. Her çi qasî piştî referendumê nîvê Kurdistanê hate dagirkirin jî baş e ku referendum pêk hat û baş e ku miletê Kurd li ber çavê dinyayê biryara xwe da. Ya xeder ev e ku ji dest çend xayînên Kurd hezreta Kurdan ya hezar salan paş ket ev jî bû derbeke mezin ji bo Kurdên dilsoz û welatparwar. Lê gelek pisporên siyasî dibêjin dîsa bi xêra referendumê Kurdistan dê ava bibe. Sala 2017 bû saleke tijî êş û qurbaniyên Bakur, Başûr, Rojavayê û Rojhilatê Kurdistanê. Destdirêjiyên DAIŞ û Tirkiyê yên qirêj û barbariya li ser gelê me bû. Rojhilatê welatê me Kurd di bin pergala hikûmeta ruhanî de dîsa bi rû bi rû ma. Temamiya cîhanê di warê siyaset, aborî û civakiyê de pir giran bû. Îsal beşeke cîhanê di nava agirê şer û tevlevî û beşek jî di nava wêrankirin û kuştin, birçîbûn, koçberî û zelûliyê de bû. Alozî û pêvçûn di navbera hine ol û ayînan de îdeolojî û sîsteman de çêdibû. Berjewendiyên aborî bûne cî agirê şerê mezin û malvêran cîhanê. Taybetî wan çend salên dawî derdekê mezin hate ser miletê Kurd. Bajarê Kurdan li Sûriyê, Tirkiyê, li Kurdistana Iraqê mal û malbetên Êzdîn Şengalê wêran bûn. Piştî dagirkirina Şengalê komkujiya bi ser gelê me yê Êzdî hatî û bi hezaran jinên Êzdî dîlketî li destê çeteyên DAIŞ'ê yên hov em zêde xemgîn kirin. Bi sedan hezaran jî li ber zulma çeteyên terorîst bûne penaber. Mixabin niha jî li Kurdistanê rewş nerehet e, şer û pêvçûn, dagirkirin, wêrankirin û kuştin niha jî berdewam e. Kurdistanê warên çandî, dîrokî û hunerî hatin hilweşandin. Kurd û Kurdistaniyan ji kuraya dîrokê bo armanca mezin, bo rizgarî, azadî, wekhevî û jiyaneke şa û bextewar têkoşîn kiriye û ev proses berdewam e. Kurd û Kurdistanî hêj bi temamî negihîştine wan xwazî û daxwazên xwe yên rewa. Lê belê her sal sala berê gaveke dî nêzîkî vê armanca pîroz dibin. Her sal hêviya Kurd û Kurdistaniyan zêdetir geş û gurtir dibe. Çerxa demî di lehê xweziyên Kurd û Kurdistaniyan de dizivire. Her çiqas êş, malwêranî, zehmetî derkevin pê jî gelê me ji bo azadî di nava têkoşîn û serhildanekê de pêngavên girîng cidî davêje û ev ber azadiyê we dimeşe. Lê dîsa ji ber gelek dijwariyan her bende divê guman û hêviyê xwe vinda neke. Gudarên delal werin her yek ji me bîranînên rojê bihuriyê giran bidin alîkî, ber bi astengiyên heyî qels nebin, xebata xwe bicivin û bigihîjin meremê kifşkerî. Ev sala nû dibê ji bo me hemiya bibe ne ku tenê sala gumanê, lê herwiha dê bibe sala baweriyê wekî di her dereceyeke jiyana me de gavên mezin wê bêne avêtinê ji bo hê çêtirbûyîna rewş û hilxweşiya me. Gudarên ezîz çend saetan şûnda em ê pêl li sala nû bikin. Werin em xem û fikrên xwe yên giran tesmîlî sala çûyî bikin û bi vê weşana me ya îsalî ne dawiyê ve bi eşq û kilam, pelbest û şêran ve em ê bibin mêwanê we. Miqdariya çend deqeyan em ê jî tevî eşq û şaya ve bin, dereqa xêr û qencî nû bifikirin, niqûyî dinya mûsikê, stran û poeziyayê bin. Werin em beşerxweş rastî sala 2018 bên. Em pêvî ne di sala nû de di jiyana civaka navnetewayî de gelek guhertinên mezin vê çêbin. Û guman heye di vê salê de wê dawiya van hovan û nemerivan bê û aşitî û aramî bê li Rojhilata Navîn û herwiha li temamiya cîhanê. Em hêvîdar in ji bo gelê me jî dergê xêrê vebe, aramî û aşitî bikeve qapiyê me, malê me hemiya. Guhdarên ezîz em ê hev din di bernamaya xwe ya îroyîn de beşera we xweş bikin, bo we re tewayî xem û derdên sala bihurî ji bîr bikin, nêt û armancên qenc hêvî bikin. Guhdarên ezîz xebatkarên malpera Riya Teze pîrozbayên sala nû ji bo xwendevan û radyoguhdarên xwe bi riya telefonê dişînin. Ser xeta telefonê berpirsyarê sereke ya malpera Riya Teze Yura Nabîyev. Sala miletê me jî sala Kurd û Kurdistanê jî saleke gelekî dijwar bû. Em gişk gelekî ber xwe bikevin sala rewşa miletê me, rewşa herêmê û rewşa miletê me wê derê. No ez gumanim wekî bibe sala aştiyê, sala serxwebûnê, sala azadbûna miletê me, sala serxwebûna û serkeftina Kurdistanê û ya lê ez hemû gelê Kurd ez dixwazim pîroz kim ve malbeta ve pêşketinê ve re dixwazim serkeftinê dixwazim û em gumanin wekî dengekî baş, dengê azadbûna Kurdistanê, serkeftina Kurdistanê. Tamê sala pêşiya me vê tike goyê me. Я всех читателей сайта Риа Тезе хочу поздравить с Новым годом, пожелать вам счастья, пожелать вам здоровья, благополучия вашим семьям. И еще хочу пожелать вам, чтобы в наступающем году мы стали бы свидетелями освобождения части нашего народа и провозглашения независимости Южного Курдистана. Удачи вам и всех благ. Berpirsyarê Beşa Kurdî ya Malpera Riya Teze nivîskar Têmûrî Xelîl. Gelek spas tu rê didî ez çend gotina bêjim. Tu zanî salên me wisa diçin her tişt dora miletê me digere. Yanî em dibêjin îsal ça bû em zêde ne ku dereqa malbetê difikirin yanî zêde em ser welatê xwe difikirin ji ber ku hatiye ber derî îdî gihîştiye welatê me ber bi azadbûnê diçe ber bi serketinê diçe yanî dinya li me hesiyaye dinya ji me hez dike me xwe da naskirinê tenê pirsgirêka me di hundirê me de ne yanî gelê me û hinek rêxistin û ew ne li hev in. Ez hêvîdar im ku sala bê em hemû bigihîjine hev weke hev bêjin ser rêyekê bimeşin ji bo xatirê miletê me ji bo xatirê welatê. Ez hêvîdar im miletê me di her awayî de Di aliyê serketina welêt de, aliyê malbetê de, aliyê bextewariyê de her tim serketî be û jiyaneke xweştir derbas bike, ji sala tê şûn de jiyaneke Kurdistanî, kurdewarî yê xweş ji her kesî re dixwazim. Bira cejna hemiya pîroz be, sala teze bira ya hemû miletan pîroz be, usta jî miletê me. Sala teze bi xêr û silamet bê, bereketê û aramê dikî di nava gelê me. Şeva îşev nûr dibare ji bedena ezmana, Şeva îşev pencera da pere şevqa şemdana, Şeva îşev eyd e şabûn ken difire nav hewa, Şeva îşev bîr we çûye horî melekî xewê, Şeva îşev kas tijî ne şerava sor dikişe, Şeva îşev zarê hemû benda şabûn dirije. Şeva îşev dilê min jî him zelal e him sayî, dinyalîkê re dixwaze bextewarî, edlayî. Dibê şêra xeçiçek şeva îşev nûr dibare û bi zorê evan xeta sala hemiya bimbarek. Îşev rabim ji mal derêm bi dilê eşq, kenî şîrin, Mala we de rastî ve bêm heval hogir û dostê min. Rabim tewa kasê hildim were şabim heta sibî. Pesnî keda helal bidim. Bi kilama ku ji dil tê û bin dengê def û zirnê bireqisin bê derd û kul me re şa bi elam dinê me bibare bahar û gul rabim wara bixwazim xwestinê qenc emrê kubar bêjim ez î serfinyaz im sax bin şa bin û bextewar bila wara sala teze bibe sala diha bi xêr bila emrê we yê aza timê bibe tijî û têr. Salek jî biherî, salek jî fitilî ji topa dinê. Nizanî şabî tu yanî bigirî, salkî jî fitilî ji topa dinê. Çiqas ken gulvedan li ser dêmê me, çiqas birîn reş bûn ji çava dûr. Îro sala teze li me bû mêvan, bala jê bibare miraz û nûr. Dinê de heta niha merî bê mal, xerîbê bê wetan, bê car hene. Bila dilê min ji bo wan bibe şemal, çimkî dil e wekî xemê dila dizane. Kêm bûn yan zêde bûn xemê dinê. Kêm bûn yan zêde bûn eşq û dila. Nikarim bipîvim emrê me ne dirêj. Dibê ça mêr bijî ne ku ça xulam. Salek jî bihirî. Salkî jî fitilî ji topa dinê. Nizanî şa bî tu yanê bigirî. Salkî jî fitilî ji topa dinê. Heta sala teze heleyî wext heye. Tu karê xwe dikî îdî niha. Ax ev sala teze sala heba me ye û bona me tune tiştekî daha biha. Her kes sala teze tiştekî dixwaze. Ê sal bila boyê wan bibe xêrxwaz. Bila dûr bin ji wan hemû kul û xezeb. Bila bêne sîrî nêt û miraz. Tu karê xwe bike hevala min sala. Şeva sala teze em ê ji mal derên. Em ê bi hev re şa bin dîsa mîna zara. Tiştekî dî naxwazim ji vê dinê. Sala teze bila teze be bûna te. Bimbarek be û pîroz be welatê min. Bila hemû derd û kulê dinya ne tam mîna derd kulê te berê qena kêm bin. Her kes zane ku rînga te vê dinê de çiqas giran û dijwar bû welatê nûr. Hê serî de bi kîn û xar çendik çend de xwestin boy te zû bikolin mezelê kûr. Sal gulol bûn û her salek boy te weten rastî jî bû sala teze nebînayî. Bila edil berf bibare hemû dera. Bila pûç bin bager û şer seriya evda. Bila şîn be dara merxê, şîn be ev dar ku miraz e bona evda lê ne qeda. Berf e, nerm e, erd ketiye xewa şîrin. Bi rênga xwe difitile topa dinê û sala kevn xwe ra xemê berê birin wekî hinek sivik be barê vê dinê. Bimbarek be ev berf û çîl temizaya dil, bimbarek be textê tijî keda helal, ken û stran, sûretê sor huba ciwan û sala va eynî teze dost û heval. Bimbarek û pîroz be sala we ye nû radyoguhdarên delal. Bila sala 2018 bibe sala karê qenc, eşq, şayê, bextewariyê û aşitiyê. Sala 2017 bû belgeke dîrokê. Her rojeke wê salê ji bo her yekî ji me carinan bi êş û pirsgirêkan ve bol bû lê dîsa hatina sala nû ve her yek nêt, merem û hêviyê nû girê didin. Bila sala nû ji miletê Kurd û miletê cîhanê yên bindest re bibe sala azadî û serxwebûnê. Em hêvî dikin ji Xwedayê mezin sala nû bibe destpêka salên aşitî û biratî, yektiya miletê Kurd di Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojavayê Kurdistanê de. Sala we ye nû bimbarek û pîroz be gelî radyoguhdara. Kurdan Kurdistan gelî baş û ciwan Salên wetan pîroz be ey Kurdî cîhan Salên me bo Kurdan mayî xweşî be Her Kurdekî dilsoz li xem bi dûr be. Ey Kurdan Kurdistan gelî baş û ciwan Salên wetan pîroz be ey Kurdî cîhan Salên wê bo Kurdan mayî xweşî be Her Kurdekî dilsoz li xem bi dûr be. Sala nû sala nû were pîroz be Sala nû sala nû cîhan pîroz be Sala nû sala nû were pîroz be Sala nû sala nû cîhan pîroz be. Welatê me ava be li sala nû da Zerdexana mêvan be li ser lêvan da Hûn bikenin kêfxweş bin jiyan bibînin Sala nû pîroz kin hev biborînin. Sala nû sala nû were pîroz be Sala nû sala nû cîhan pîroz be Sala nû sala nû were pîroz be Sala nû sala nû cîhan pîroz be. Sala nû sala nû were pîroz be Sala nû sala nû cîhan pîroz be Sala nû sala nû were pîroz be Sala nû sala nû cîhan pîroz be. Sala teze nav nîşane o yeman o yeman Eşq û şayê me ratîne o yeman o yeman Sala teze nav nîşane o yeman o yeman Eşq û şayê me ratîne o yeman o yeman Çi mêvanekî şîrîn e o yeman o yeman Sala teze me ratîne o yeman o yeman Çi mêvanekî şîrîn e o yeman o yeman Sala teze. Ezîz, sala 2018 bila bibe sala serxwebûna Kurdistanê û sala tifaqê û pêşketina nirxê netewî ji bo hemû Kurd û Kurdistaniyan. Siberojê ne Newroz e lê sersal e, sersaleke pir har, dijwar û xedar e. Pîroz be sala nû li hemî Kurdên belengaz, pîroz be ev roja nû li hemû kesên bêsaz, pîroz be serê salê li van seriyên bêgevde, pîroz be ev roj li van Kurdên bêhevde, pîroz be ev roj li van jinên bêsevde, pîroz be ev roj li van birîndarên dermende, Pîroz be ev roj li van guliyên şerbende, pîroz be sersal van zarokên bêbav mane, pîroz be sersal van awayên bêdû mane, pîroz be sersal van koçberên benda mane, pîroz be sersal li van birîndarên bi derd mane, dîsa sersal e lê zivistan jî pirxedar e, dîsa sersal e lê var tije dûpişk mar e, dîsa sersal e lê her kes nalîn û birîndar e, dîsa sersal e lê girî ye hevar û çareçar e, dîsa sersal e. Li her bangevaz û hewar e. Pîroz be sala nû li minarayên bê ala, pîroz be sala nû li şewataya mala, pîroz be sala nû li agirê serê sala, dîsa pîroz be sala nû li civan û kala, pîroz be sala nû ji wijdana mirovatî, pîroz be sala nû ji dewlemend û comerdiyê, pîroz be sala nû li germî û germatiyê, pîroz be sala nû li têkiliya hevxwedîtiyê. Pîroz be sala nû şîrejinên kurdayetiyê, pîroz be sala nû yekcar wek hemî caran, pîroz be sala nû li hemî gund û bajaran, pîroz be sala nû li kon û kos û malan, pîroz be sala nû li hemî bawermend û jaran, pîroz be sala nû li hemî kurd û kurdevaran. Hêviya me ji te ye Yezdanê dilovan. Ya Reb, tu dikî bi xatirê şehîd û birîndaran, bes e êdî ev tofan û bobelata li kurdevaran rizgar bikî, Hemî kesên bindest û joran aram bikî hemî perçeyên dabeşî çarmaran. Radyoguhdarên ezîz, bernamaya me ya wê salê êdî temam bû. Careke din sala 2018 em ê li ser wê nav û nîşanê rastî hev bin, pêviyaka dawî dagirkarî, zilmê, kuştin û wêrankirinê were. Bila sala nû were edlayê û xweşbextiyê bîne. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nav xêr û xweşiyê de.